Wezîra Derve ya Katalonya xelata Anîma ya keça da keça Rojavayê Kurdistanê Emîne Husên ku xelka bajarê Qamişlo ye û 15 sal in li Barcelona dimîne. Xelata Anîma xelateke salane ye ji aliyê hikûmeta Katalonya ve ji bo kesekî, kesekê yan saziyekê di warê mafên mirovan yan jî di warê parastina mafê jinê de ku xelkên bindest in, yên çalak in, ew xelat tê pêşkêşkirin. Ev jî merasîma wergirtina xelata Anîma ye ji aliyê Wezareta yan jî Wezîra Derve ya Katalonyayê. Rûsa li Katalonya xelata Anîma dan jinekî Kurd. Ez vê xelatê diyarî jinên Rojava dikim. Ji bo jinên Efrînê ku di zindanên çeteyan de berxwe didin. Ji bo jinên ku bi darê zorê ji malên wan ew derxistin. Ji bo jinên Serê Kaniyê û sîmbola berxwedanê Kobanê. Ji bo jinên bajarê Evînê Qamişlo û ji bo jinên tevahiya Kurdistanê. Ev xelat ji bo şehîdên Şoreşa Rojava ye. Ji bo Silava ji Efrînê, yekemîn şehîda YPJ'ê. Ji bo Yasmîna Rojava, şehîda Hevrîn Xelef. Ji bo Arîn Mîrkan ku bi bedena xwe jiyana hevalên xwe parast. Ji bo Barîn Kobanî û hevalên wan. Ji bo şehîdên her çar parçeyên Kurdistanê. Em jinên Kurd bi we serbilind in, bi xwîna we em wek jin azad dijîn. We bi canê xwe welat parast. Gotina tevahiyan ferhengan ji bo we hindik in. We bi navê xwe deng da jina Kurd li cîhanê. Ji vir heta Kurdistanê, bijî şoreşa jinê li Rojava, Visca la lluita dels pobles i visca la lluita de la dona. Moltes gràcies. Diçim Barcelona Emîne Husên wergira xelata Anîma mîvana min e. Emîne Xan xêr hatî. Kêfxweş bûm bi rastî. Li ser xêrê be. Pîroz be. Û çi xweş bû ku te bo yek Kurdiyeke ciwan, Kurdiyeke pak di wê merasîmê de spasiya xwe ji bo wergirtina xelatê pêşkêş kir û çi ye ev xelat Emîne Xan? Ji bo çi te ev xelat wergirt? Êvar baş mamosta, êvar baş ji bo hemû jinê Kurd, jinê Kurdistanî li her çar parçeyê Kurdistanê. Ev xelat bi rastî her sal tê dayîn wek te got di pêşiya nûçeyê de. Didin kesekî yan jî saziyekî ku di aliyê mafên jinê de yan di aliyê mafên mirovan an aliyê mafên gelên bindest de kar dikin û çalak in di van her sên beşan de. Îsal dan me ji ber ku yanî di van salê dawî de min gelekî kar dikir ser yanî ez bigihînim civaka vir yan jî medya îspanî yan jî ya katalanî Tiştê ku çêdibin bi taybet li Rojava piştî ku şoreşa Rojava dest pê kir û ev tiştên û serkeftinên ku jinê li Rojava bi dest xistin. Kurdên yan jî Kurd li wir têne naskirin Kurdê Rojavayê Kurdistanê li İspanya, li Katalonya naskirî ne? Bi rastî li vir Katalonya te dît berî bîstê meha derbasbûyî de Parlemana Katalonya Rêveberiya Xweser nas kir bi awakî fermî ew jî gavekî yekemîn bû di cîhanê tevî de. Li vir li Katalonya gelekî piştgiriya Kurda dikin bi taybetî jî Kurdê Rojava yanî piştî ev şer û cenga ku çêbû li Rojava û li tevahiya Sûriyê yanî ew milet ev miletê vir Katalonya Belkî gelek cudahî hene lê xwe wek Kurda dibînin, xwe dibînin gelekî bindest. Te dît ew çîroka referendûm jî heye. Dibêjin yanî em em û Kurda li Başûr em wek hev in, çîroka me em gelekî bindest in, dixwazin bibin miletekî serbixwe. Fe ev wekheviya di navbera vir û civaka me ya Kurdî de dihêlê ku piştgiriya miletê ku li ber xwe didin, miletê ku bixwazin ew jî serbixwe bibin wek wan li vir. Tiştekî din meselen Li wê derê hûn bêhtir di çi warî de kar dikin? Mesela te behsa warê mafên jinan, mafên gelên bindest, bêhtir çalakiyên te di çi warî de ne li wir? Bi rastî ez li vir di kovarekî li herêma Bask de dinivîsim li ser karê jinê li Rojava ew kovarekî femenîst e. Wekî dî jî li vir rojnamekî Katalan de bi zimanê Katalanî ez dinivîsim li ser rewşa siyasî bi giştî li her çar parçeyê Kurdistanê bi taybet jî ser rewşa Rojava wek ku yanî ez ji wir im ez bêhtir nas dikim. Min xwend li vir rojnamevanî ji ber ku min dît li vir medya Îspanî û Katalanî de nûçegihanê wan ku li ser rewşa Kurda dinivîsin hemû tevahiya wa ji li Stenbolê yan li Enqera dimînin. Tu zanî kesek li wir bimînê nikare bibe nûçegihanekî objektîv di aliyê mesela Kurdî de. Fe min xwest ez bixwînim bigihînim bibim yanî ne bibim dengê jinê dengê jinê bigihînim medya vir û civaka vir. Bi rastî destê te sax be kêfa me hat em meslektaşê hev in yanî em hevpîşe ne hemû rojnamevan hûn weke lobiyeke baş dikarin li derve ji bo Kurdan kar bikin û gelekî spas careke din li ser xêrê ve kêfxweş bûm. Te mîvana min bûyî. Emîne Husên wergira xelata Anîma ji Barcelona. Zor zor spas.